Navê min ez Mizgîn Hesen im, hevseroka Şaredariya Şerqî ya bajarê Qamişlo. Me dixwest weke fikrekî jina bû nû sûkek jinê bê avakirin ji bo xatirê ku ev jinê me mesela ê li malê rûniştî karekî tê de bikin. Yanî karek hat xwestin ku ew jî li mal nerûnin hem fikrek jî derkevî hem ew jî karekî ji malbata xwe re jî bê kirin. Rastî fikrekî gelekî xweş bû. Ev sûka jinê me dixwest vebê hem emalê jinê tiştin karekî ku wek gotî bi destê jinê tê avakirin dor de bê çêkirin. Rastî me hinek wek gotî kar tê de hatiye kirin li ber xelasekê ye. Dor 14 dikana tê de ye. Her wek gotî me dixwest her jinek jî niha civînek jî ji wan re tê jin em topî ser hev bikin wanakê. Baş na civînekî ji wan re çêbikin ew jî fikirin belkî her jinek fikirek li cem wan jî hebe mesela ew daxwaziya wan a kê meseln heliyek bê weyîn helî bixê çi. Niha tiştna wek gotî hindik mane li ber xelasekê ku em dest bi vî wek gotî 2020 ev sûk bê vekirin. Wekî dî em dixwazin mesela wek gotî ev sûk jî dor yanî dîwarekî wî ma xurfekî ji bo heresê na ji bo parastinayê bê kirin. Ev tenê maye jê wê sûk wê timametî bibê û vekirina wê nake em dixwazin nû fikrek wek gotî nû tiştê girêdayî vê jinê tiştin dor de bêne danîn hem ji bo wek gotî tiştê ku bi destê jinê tê çêkirin wek mixelelata dixwazin gelek jin hatin vê dirkê dixwestin nû meselen mixelel, mireba, mekdûs tiştê wilo dor de çêkin. Hinek jê hatin meselen tiştê desta sûf bê tiştê kenzê sûf tiştina wilo derxin. Hinek jê dixwestin weke neqşa tiştê kevin tiştina eserî destê wê bê çêkirin. Rastî her jinek û fikrekî wê heye yanî em dixwazin tiştek ku dor de bê çêkirin heme bi destê jinê bê çêkirin û fikra jinê bê çêkirin. Wekî dî em spasiya we jî dikin ser sera û ser çavan hatin.